Saxbî terhevî. Serçava çawa ye rojeva we de çi heye rewşa we çawa ye? Wala rewşa me çok şükür baş e. Û çawanin baş in? Rojeva we de çi heye jiyana we çawa derbas dibe? Jiyana me mala Xwedê ava baş e. Hûn cotkarên yan hûn li vir dimînin? Na wala em li vir dimînin. Ê çawa ye hêla aboriyê de hêla pêvajoya aşîtiyê heye hûn çawa dibînin û ê çawa derbas dibe? Normal baş dibînin înşallah ê derbas be. Wala em çi bêjin? İnşallah wê derbas be, baş be. Bendewariyên we hene hûn dixwazin çi bibe yanî? Wallahi em dixwazin hema hemû tişt baş be. û indî indî ne birayê me ku li eskere bê kuştin, ne yê me yê ku serê çiyayê bê kuştin û vê xûnê bê sikinandin em tev wî tiştî dixwazin. Ayreten jî mala badê binî wê kipriyê jî Em dixwazin ku tije bibe xelkê me tê de indî bes e xeniqî. Yani ha belediye ve ha çi ve yani yetkili dikaribin ama du kamyon kevir vala wê golê kin tişekin. Çiqa însanê me tê de dixeniqin ti kes dengê xwe nake. Em wî dixwazin. Spas dikim. Spas. Ya dê rojava te de çi heye, jiyan çawa ye? Evê têxne qemer me mera. Ez pirsek ji te bikim ma. Ez xeber de ev nizanim xeber. Kolay gelsin hanım kızım. Na na tu xeber de dixwazim te re xeber de. Çi bêjî? Bêjim çi nizanim. Çi ji te dipirsim? Ez rojevê dipirsim pêvajoya aşîtiyê heye tu li serê çi difikirî? Ser aşîtiyê. Vê ser vê aşîtiyê Aşîtiya aşîtiya kurmanca dixwazim. Dixwazim barış çê. Walla dixwazim. Walla dixwazim xûn nerê dixwazim bariş çêbe. Ez dixwazim tev bin xwe bira hev li kêleka hev bin. Em hamê çi bikin qê? He? Ê tu çawa dibînî Kurda diçe çawa ye baş e? La Xwedê zane. Ku ha here za baş em bawer nakin Na wala ku baş li hev werin em bawer bikin. Aqlê me nabire. Ê na hevdîtina jî çêdikin. Dem Partî got em ê herin Îmraliyê em ê hevdû bibînin. Çend cara diçin? Ji terefê kurmanca ve sorum tune. Ew ê tev bi hev re herin. İnşallah qeweta Xwedê. Çênabe dixwazin çêbe. Qeweta Xwedê Resulê Vanê di naxwazin. Firseta we hebe naxwazin. Kî naxwaze? Ew ke dewlet naxwaze. Bixwaze ji xwe sorum tune. Naxwaze. Birara careke wa hepsiya teva birde. Ev însanê ku tev ser vê kurmanciyê xistine hepsê bira wa birde. Tamam. Dilê me dixwaze bira hewalê Xwedê. Tu çi difikrî yanî? Ji kay fikir. Elhamdülillah canê we sax be. Saxtir Em bî. dua dikin ji gêncaran bin genc sax bin. Xwedê vê dinyayê xweş bike bê keys neke inşallah. Heyata gênca xweş be ê me baş e elhamdülillah. Aşîtiya nava misilmana kurmanca çê bibe, edaleta wan xweş bibe Xwedê mezin e ji dewletê re jî. Rewşa me hûn dizanin çawa ye, normal e, xweş e. Çima ne pir baş e û normal e? Ekonomî mala miletê xera kiriye. Ava min van her du poşet anî milyar kî. Ha te tiştek nestendiye? Va min pîvaz û kartola stendiye bes e. Milyarek. Verê çap. Heqê ceryanê ayrî derdekî. Germ jî zêde biye? Germ zêde ye klîmaya dişxulîn em heqê ceryanê jî bol bol didin. Em çap. Pir tên faturayên we? Wala fatura tên elhamdülillah zêde zêde tên. Qaçax tune? Qaçax tune qaçax. Aneka tam ters kirine ê ku zêde dişxulîne ceza didin wan. Ya mesela par min 5000 kîlowatt zêde kiriye ez ana diqatî didim. Wavê ku qaçax bike way de ew. Ji niha de jî pir germ biye. Ê wala germ e. Ê germ e em hînî vîya way bûne xelkê vê derê ne. İnşallah daha pêş de baş bibe em wisa bibêjin. Daxwaziya me ew e. Ji xeynî wî daxwaziya we vêka pêvajoya aşîtiyê jî heye hûn çi difikirin? Ê aşîtî ê ku nexwaze ji xwe ji îmana wî bira şüphe bike. Her kes aşîtiyê dixwaze kî nexwaze? Kî dixwaze xwe hîn birije? Kes naxwaze. Ji bo alî siyasî alî polîtîk de rojeva weke wê derê nerehet e. Lê ne weke berê yanî aneka dîsa wan ji bo gelê me tişt baş bûne. Ne weke berê ye. Em hêvî dikin rojê xweş jî hene ê were ser gelê me. Spas. Wan perîşan bûne û. Ya wan her tişt bûye ba bûye min heyat zahmet bûye ew bûne perîşan bûne. Em nabe em karin xwe xweyî kirine. Çima wisa bûye? He? Çima wisa bûye? Ji bûna tava savaş e, tişkî tune, tişkî xêrê tune, milet tev heft zindana perîşan bûye, pergende bûne. Tişkî tune nava miletê de, milet huzûrgî tune nava min. Meriv destê xwe bide hevdû, meriv birê hevdû be, meriv çav bira be, meriv destê xwe bide hevdû, meriv digije meqsedê xwe. Di nava meriv de ne baş tune be, meriv baş dibe. Ger meriv baş be, biraziya min. Meriv gere meriv meriv destê xwe ser wijdanê xwe. Her kes di dünyayê de yaş heqî heye yaşamış bibe. Her kes. Ne wisa ne? Ev çi kuştine? Ev çi feqîrî ye, ev çi perîşanî ye, ev çi hefs in, ev çi zîndan in, ev çi nebaşî ne milet dike. Hefsî jî pir in. Digotin em ê wan berdin. He? Digotin em ê hefsiye jî berdin. Ê Xwedê bikin berdin, qe kî naxwaze. Milet heye îftira lê bîye, yanî gune ye, her kes gune ye. Kaş xêra xwe de bardişkî çêbiya û dinya uymişiye bibiya. Kî naxwaze biraziya min? Avî zimanê meriv, zimanê îsan ji îsan re bibe engel, zimanê îsan bibe engel, ji Xwedayê xwe înkar, dibe înkarcî. Kî dibe ha? Mêrê zimanê gawir kî xeber de? Ez kurmancî xeber dim, ew tirkî xeber de. Ziman gera me nebe engel. Yanî di ayeta Xwedê de îsanê tu zimanê îsan re bibe engel, Ew ew ka Xwedê dike, înkariya Xwedê dike. Merheba ser çav. Baş ê. Baş e Xwedê birayê we bêre Xwedê ji we razî be. Sax bî. Rojava te de çi heye ya dê jiyana te çawa ye? Rojava me ku li halê me bipirsin û baş e. Îşkî bidin destê zarokê me û nizame bê çi. Zarokê me bê îşin çin welata û em zilmî jî em çi ye? Rewşa me baş e îdare dibe lakin çewşa me wê çawa be. Hema Xwedê qewlê we ne dimire ne dimînin. Dewleta me hingiya ku îşkî baş dike serê me extiyara da me emekliya da hema em yaşamış me çi bikin. Tiştek baş dike? No tişkî baş ku da kiriye. Heta ku bike so em ê nedikeve vî halî. Ya tu miletê dirê extiyar kî dorû dûs gere derkeve çarşê xwe re zebzekî bisîne be mala xwe. Li Farqînê jî tişt pir biha ne? Eynî ye. Wela Farqînê Îstenbolê ban te pir car çim pazara Îstenbolê zarokê min e Farqînê jî eynî ye. Kîloya domatê zer vengê 30 40 milyon bûye. Ez çûm 25 milyon bûye. Ez ne baş dibînim. Eva serê 15 sal ez gündemê takîb dikim yanî ser gündemê me, ser gündema Rojavayê me, ser gündema Orta Doğuyê me jî teva jî dişopînim. Ez bawerî tune, ez dîrokê jî binêrim, dîroka Osmanlî jî bibigirim yanî üçüncü Selimê, ikinci Ahmedê, werim hetayê Cumhuriyetê, Cumhuriyetê jî niha ana jî me Kurda da me tu tişkî nedîtiye. Ji dîsa dibêjim ji üçüncü Selimê jî me nedîtiye. Ji Celalî îsyandarî jî me dest pê kiriye em hatine hatine vê derê. Cumhuriyetê de jî ji 38ê Şêx Seîd de jî me tu tişkî nedîtiye. Yanî ez dibêm derew e, derew e, derew e. Başka tiştek tune. Baweriya we tune? Baweriya tu welatparêzkî tune. Yanî gelê ku bêje ez welatparêz im, ez nasyonalîst im, ez ne bawerim ku bawerî ji dewletê bîne ku bêje wa vê sûrecê xweş e, vê sûrec xweş berdewam bibe. Tiştek wisa tune nîne yanî. Ez wisa difikirim. Fikira min ev e. Çunkî min dîrokê de vî tiştî dîtiye. Ez Celalî Senarî de ez vê dîrokê dizanim. Niha zat me hetenê ji 38ê Şêx Seyîd Rizayê 24 25ê Şêx Seyîd e. Min tu tişkî nedîtiye. Tev xapandina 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 hetanî jî Ji 38ê jî em çûne îdamê. Em û sebiyê xwe wisan bifikirin yanî. Bi ber çavê min sebiyê me îdam kirin. Ji ber wî bawerî ez nabînim yanî. Ji xeynî wî jî ji 10 sal berê jî dîsa sûreçkî hebû. Ji xeynî 10 sal berê jî 94 de jî 98ê de jî dîsa sûreçkî hebû. Yanî me ti xêrkî sûrecê nedî. Ez şexsî fikira xwe ez bêjim ez tişkî nabînim yanî. Bi Xwedê îş û karê Farqînê wisa mile ji xwe re dertê derve îş û kar tune û ji te re çawa bêjim dinya germ e mile ji xwe re dertê ber siyê û çe camiyê û vî awayê bi îş û karê pembûre uğraşmış dibin. Misir be genim be ana wextê bîçera ye. Vî şeklî. Îsal pir baran nehate hûn jê razî ne nerazî ne çawa ye hêla rewşa erda çawa ye? Rewşa erda îsal balî me çêtir e baş e. Alî hêla bismilekî baran nehat. Balî balî me tisa baş e. Elhamdülillah. Baş e tisa. Lê ji xeynî wî pêvajoya aşîtiyê jî heye hûn li ser wî çi difikirin? Ê bi Xwedê çêbîbiya pir baş bû. Ji me teva re, ji gelê Farqînê re û ji gelê Herêma Kurdistanê re teva re jî tişkî pir baş bû. Ji me kurmanca re jî û û ji helema ji Tirka re jî ji me hemiya re baş bû. Ji dinyayê re, ji me re, ji kurmanca re aşîtî bariş çêbûya pir baş bû. Di rojeva Farqînê de çi heye? Rojeva Farqînê de vêga bihabûne ye. Başqe tişkî tune. Ne siyasî ye ne tişkî ye. Mêrik dibêje ez êvarê dikarim nan bistînim, ez êvarê dikarim yemek çêkim. Rojavayî de vêga ev e, başqe tişkî tune ye. Ê çawa ye, rewş çawa ye? Rewş nexweş e çunkî her roj heyat biha dibe, her roj durum nexweş dibe, milet îsyan dike, ji ekonomiyê re pir şîkayet çîne. Xeynî wî başqe tişkî xweş tune. Ew e başqe. Tu jî şînayîye difiroşî? Ez ê şînayî difiroşim Farqînê 20 sal e vî îşê dikim ez. Debara te wisa dibe yanî? Debara min wisa dibe, îdara min wisa dibe. Xeynî vê wela em nizanin vêga çawa ve durum ne belî ye yanî gorî. Siyaseta Tirkiyeyê de me nizane çawa be. Alî başbûnê dayî diçe, alî nebaşbûnê dayî diçe. Me nizane çawa ye. Lê baweriya we û bendewariyên we hene? Baweriya me em alî başbûnê de dixwazin. Înşallah tişkî baş çêbibe. Beklentiya miletê ew e yanî. A Farqînê jî ew e. Ekonomî krîz e. Mesela îsal moyê distînim heqê mala min, heqê nanê wan tev dixema vira na. Vira bistînim 10 milyar, 20 milyar, 30 milyar. Ev îro malkî 20 milyar e. Burada remîne 10 milyar elektrîk e, su e, fatura ev. Yani hevî de naxe. Lê weke ciwanekî bendewariyên te ji pêşerojê çi ne? Înşallah ez ê rojê xweş bibînim. Ama ber nexweşî de diçe. Herê wele ber nexweşî de diçe. Baweriya te ye çi tê xweş bibe? Na wele baweriya min tune. Çima tune? Ka çiqas daha pîs dibe. Baş nabe kî. Daha xerab dibe. Ez tu tişkî jî nizam birçî dibim, tî dibim, ez çi dibim bira bim. Yan bariş çêbibe însan ên kuştinê bes e. Wek başka tişkî naxwazim. Daxwaziya te tenê ev e? E. Însan bira nên kuştinê. Ji vî çêtir heye. Baweriya te heye yan na? Baweriya min pir tune ye jî dîsa te dît bê ew kîra ez dixwazim yanî. Jiyan xweş derbas nabe. Îsal sala me havîna me xerab lê hatiye û debir quraxile derbas û ne baş in û. Hûn cotkar in? Em cotkar in e. Ê îsal qet baran jî nehat we çawa kir erdê we? Wala erdê me kiriye debir lê debrê me ne baş in. Yani li gorî bilgê dîsa ev me farqinê pak in yan ew ka dîsa jî kêm e pir kêm e. Yani ê me belkî meselê me bi destê me kem hinkî jê pir zirar dikin mexdûr. Ser barişê em dixwazin, em barişê dixwazin, em dixwazin çi çêbe, em dixwazin ku çêbe. Ew wela em dixwazin. Na lo. Îşê min kê ye? Walla rojnama min de huzûrê em dixwazin, aqûbetê dixwazin. Em dixwazin kurka me neyê firotina nekeve destê xelkê. Em viya dixwazin. Barişê dixwazin, efiyê dixwazin, tiştê baş em dixwazin yanî. Biratiyê dixwazin. Baweriya we bi aşîtiyê heye? Baweriya me çawa tune? Lê niha dem Partî gote em ê herin Îmraliyê, em ê hevdîtina çêkin û tu pêvajoyê çawa dinirxînî, çawa dibînî? Baş, baş dibînim. Baş dibînim. Pir meqbûl e. Ez baş dibînim. Çêbibe baş e. Yani insan neyê kuştinê baş e. We tiştek we te serê Filistîn wê nabînî. Xwedê wî tiştî nêne serê kesê, zehmet e. Gerek em werin ser eşê xwe, gerek aqilê me hebe, em aqilê xwe bişxulînin. Yanî em dixwazin kî yanî her kes înkî tişta bivîne kî yanî em ders derxinin dî tiştê berê ana neyeke. Yanî îndî her tişt ber çava bîna berê vir tine tişk tine yanî îndî tu divînî yanî ber çavê te tişt hene bivîne qardeşim yanî hetanê bîna meselekê ye me dej maqene û dev kartol û pîvaza berdin îndî armanca xwe saîde rûmeta me zimanê me ye şerefa me ye Her tişt gerek em indî navî çi ye bêjim çawa bêjim înkî aciz bûm ez çunkî meriv divîne yanî indî gerek meriv xwe sahîb derê. Fikra me ji vê barişê re em pir dixwazin. Em dixwazin vê qetlama bê sekinandin, vê xwîna bê sekinandin û çê bibe. Em wî dixwazin. Kêfa me pir tê ku bariş süreci ewa dewam ke kêfa me pir tê.